Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Îro ji em ê rohniyê bavêjin li ser berhema nû ya hunermendê Kurd Ridwan Keno stranek bi navê Dengê Kurda Bilind e derxistiye. Bêhtir agahiyê em ê ji mamoste Ridwan nas bikin lê destpêkê kam bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Dengê Kurda bilind e lolo weylo Li her bajar û gund e lêlê weylê Dengê Kurda bilind e lolo weylo Li her bajar û gund e lêlê weylê. 40 milyon perîşan lolo weylo Doza wa Kurdistana lêlê weylê 40 milyon perîşan lolo weylo Doza wa Kurdistana lêlê weylê. Belê niha jî hunermend Ridwan Kenao bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste. Roj baş Şevîn. Roj baş bo rêveber û hemî karmendê bûyer. Belê. Roj baş bo hemî guhdêr û temaşevanê bûyer ku li ser tora civakî jî we dişopînin. Û em ji we hemiya re dibêjin Remezana we pîroz bit. Belê Remezana we jî pîroz bit. Digel rêz û silavên germ bo hemiyan. Belê. Gelek spas ji bo te mamoste û di serî di pîroz bi berhema te ya nû dengê Kurda bilind e. Em û xelk nas bikin di derbarê vê berhemê bêhtir ji te çawa amadekarî jêr hate kirin, gotin û awaza wê kerem bike. Belê mamoste ev stran ji xwe ji awazê min e û tomara tomara wê jî min çêkiriye û ew arinciya muzîkê alîkariya kak Ebdurehman Silêman li Duhokê û hin li wî li wî beşek li wî dê hate tomarkirin beşek li cem min jî me tomar kir. Gotinê wê jî helbestvan Ferhan Keleş in. Belê û ji xwe klîpa wê jî wa bûyer û hinek alîkariya me bo wêneyan kir û hinek em spasiya we ji xwe dikin û spasiya Arta FM dikin ku wa jî hinek wêneyên baş ji me re rêkirin û spasiya Televîzyona Rûdawê jî dikin ku wa jî hinek wêne pêşandana ji me re rêkirin alîkariya me kir. Baş e. Ji xwe klîp jî ew vîdeo dost jî hinek klîp wêne ji min kişandin û ew alîkariya me hinek stûdyo ahîn jî kirin û ji xwe di montacê de jî kek Alan Alan pêwend Ew wîna ser derhêneriya wê û montaja wê sekinî. Belê. Gelekî baş e û keda her kesî pîroz e. Di vê berhemê de mamoste destê wan sax be. Niha min di klîpê dît ku tu jî beşdarî di xwepêşandanek. Ew xwepêşandan li ku derê bû gelo? Ew pêşandan li Rojavayê Kurdistanê bû, li bajarê Qamişlo bû. Bi rastî jî dema ku miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê wek serhildanekî çêbû, yani wek bangek çêbû ku li ser asta cîhanî şerê qirkirina Kurda tê kirin. Ji xwe li her çar parçê Kurdistanê. Û li Ewropa û li diaspora jî gelek miletê me daketin kolana û sekna sekinîn û meşa bo vî şerê dijatiya miletê Kurd. Ev wêne jî hestek mir çêkir ku ez jî îdî stranekî wek arkek ser milê xwe ez diyarî miletê xwe bikim di vê derbarê de. Baş e. Mamoste navê stranê jî balkêş e Dengê Kurda Bilind e. Nameya te ji vê sernavê? Me dît ji xwe wek min ji te re gotî ew pêşandanê ku çêbûn li seranserê cîhanê ku li hemî dera bi dengekî li ber dergehê welatê netewî û cîhanê bi yek dengî diba kirin miletê Kurd namirê em dixwazin alîkariya miletê Kurd bê biratiya Kurda Kurd gotî em dimênin mênin em dijîn û ticarî em namirin. Ew dengî hanê giha hemî cîhanê û hem jî birêz Serok Mesûd Berzanî ku heta cem Baba Vatîkan çû û Nêçîrvan Berzanî û Kak Mezlûm Ebdê û xwişka me Îlham Ehmed ku li seranserî cîhanê jî diçûn û dengê vî miletî jî digihandine wa cihê berpirsyar. Belê. Mamoste niha te çawa em bêjin ew berhemdayîna di warê hunerî dişopand di vê heyama dawî de, di vê qonaxa hestiyar de ew berhemên ku piştgiriya berxwedana Rojava dikirin? Kerem bike. Bi Xwedê gerek ji xwe hunermend bi bi miletê xwe re bê, bi xaka xwe re bê, bi êş û azarê miletê xwe re bê. Ji xwe stran, stran jî nameyeka, nameyeka wiho dişînê. Ew name jî gerek di wextê xwe de bê û di dema xwe de bê. Ê me bi rastî jî ev demek baş û me de stran çêkiribû em li ser dixebitîn. Lê tu bikê nekê meselê teknîkî û meselê tomara û meselê Montajê wana wext xwe demeke dirêj dixwe heta ku amade dibe. Heta ku dikaribe karekî wilo profesyonel çêbike. Evaya jî demekê dixwe nexwe gerek hê zûtir bana ev stran hêj di di serdema wan serhildana de bana wan pêşandana bana wên wîn şerê ku demekê dibû li ser qirkirina miletê Kurd. Em dibînin gerek milet bi bi her her hunermendek gerek her hunermendek bi miletê xwe ve girêdayî bê, bi netewa xwe ve girêdayî bê, bi bi êş û azar û xweşiyê miletê xwe re bê û tim û tim stranê xwe bikê name ji vî miletî re. Yanî stran gelek cara ma ma wilo fêm kirine em stran hema weke dibêjin kêlîke kêfê tenê de na. Belkî stranek te dibêjî de de herî wextê ku te di êş û azara de bî tu wê stranê dibêjî. Belê. Wekî min ji te re got stran û huner nameyek. Belê berhem di dema xwe di dema ku derdikeve bêtir bi bandor e û name bêtir digihê cemawer. Gelek spas mamoste di dawiyê de ti berhemên nû hene niha tu li ser kar dike? Belê mamoste di di berhemên me dî jî hene ewna jî bi rastî gelekî karekî cuda me ser me çêkiriye. Muzîka wana gelekî profesyonel em ser sekinîne û muzîka gelekî pêşketî me çêkiriye. Ew jî yek ji wana ji xwe xilas bûye me teqrîben amade bûye lê hema di montaja wê dikin. Ew montaj jî nizanim gelek cara meseleyê teknîkê tê de di bilo berdewam dibê di axirê niza çima. Ew jî hema got demeke demekê amade bû em ê piştî demek kilo baş never nevera vê wê de çêbê em ê wê jî diyarî we bikin. Di berhem in yek jê evînî ye û yek jê jî hema dikarê bêjê wilo civakî tê weke dibê ser bêrîvan û şivan e yanî wilo duyê wa Belê di dawiyê gelekî xweş hatiye. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji mamoste yan xalek min nepirsî kerem bike. Em spasiya we dikin yek bi yek hemî karmendê dezgeha Bûyer FM ku ew ev derfeta zêrîn dana me û em tim xwe dibînin wek hunermendek yan jî wek kesayetek ji malbata radyoya Bûyer. Çimkî tim û tim Bûyer bi Bûyerê re ye û amade ye û em rêz û silav û silavekî germ em didin kak Ehmed Bavê Alan û xwişka Şevîn û xwişka Kewser û hemî karmend û bînerê dezgeha Bûyer ê ku li ser kontrolê jî disekinin û gelek cara nayên xuyakirin navê wan e ew jî ew jî karekî weke bêjin cindîkî mechûl dikin karekî wilo pîroz dikin em spasiya we teva dikin ji dil û can. Gelek spas ji bo te mamoste ji xwe ev mafê we yî û ev rola me yî hunermendê hêja Ridwan Kenao bi riya telîfonê tu me re bû car dî jî pîroz bi berhema te. Dengê Kurda bilind e lalo weylo Li her bajar û gund e lêlê weylê Dengê Kurda bilind e lalo weylo Li her bajar û gund e lêlê weylê. 40 milyon perîşan lolo weylo Doza wa Kurdistana lêlê weylê 40 milyon perîşan lolo weylo Doza wa Kurdistana lêlê weylê. Çavê li devê deriya lalo weylo Her dem xwelî seriya lêlê weylê Çavê li devê deriya lalo weylo Her dem xwelî seriya lêlê weylê. Sond bê serê mêra bê lalo weylo Wê welatê ma rizgar bê lêlê weylê Sond bê serê şêra bê lalo weylo Wê welatê ma rizgar bê lêlê weylê.